Jinikê dest pê kir. Ew jina jî tê bîrê we hemiya. Dema sîstem, sîstemên dagirker xwe li hember jinê û karê jinê û xebata jinê û azadiyê jinê xwe negirtin. Çi kirin? Şehîd Gulê Selma endama Kongra Star şehîdê xistin. Çûrûska şoreşê di hindir taxekî biçûk de bi miletekî hindik çûrûsa şoreşê dest pê kir li hemû Rojavayê Kurdistanê bela bû. Em ne jinê berê ne. Em jinê Ocalanî ne. Em jinê Fikr û felsefa Rêber Apo ne. Dema jinik tê qetilkirin şoreşgem dest pê dikin. Ev hûn hemî şahîd in. Bi şehîd Gulê Selma me dest pê kir. Bi jinikê me dest pê kir. Dîroka jin hemî xwestin jinê jina xwedewend qetil bikin. Dikanibin ev azadiya jinê tineyî bikin. Lê ema.